Belê temaşevanê ja mijara qorixkariya bazarê mijara bi derfet wergirtina hindek helketina ku xelk baş diçe bazarê û sîkê baş kel û pelan dikire ji aliyê hin dukandar û bazirgana ve ev bûye diyardeyek li welatê me berdewam dubare dibe. Bi nimûne meha Remezanê ye, meha îbadetê ye, xêr û bereketê ye ya rehmê ye. Lê hindek kes vê mehê bi derfet dibînin hind wan kelûpelên ku rojane rojîgiran pêwîstî pê heye bo fitara şikandinê bo parşîvê êdî giran dikin. Helbet aliyên peywendîdar jî hewl didin her çi zû ye ku bazarê kontrol bikin lê gelek caran ev diyarde bêguman dubare dibin li vir li wir. Em bizanin gelo li Zaxo rewş çawa ye. Zaxo hûn dizanin îdara serbixwe ya Zaxo ew jî bajareke berfireh e, sîkeka berfireh ye. Di heman dem de li Zaxo derezînka nêvdewletiya Îbrahîm Xelîla heye ku piraniya van kelûpelên Di nava bazarê de têne firotin, gelek cara qorixkarî ser tête kirin, bihayê wan tête girankirin, li wê rê derbazî deverên din yên Kurdistanê dibe. Birêz Welat Hecer ew berpirsê Lijna Dîvçûna Sîkê ye li Qaymeqamiyeta Zaxo li Zaxo digel me ye. Kak Welat dema te baş be. Êdî em bizanibin gelo tu dizanî jî ki Zaxo xwedî sîkeka berfireh e û derezînkekê nêvdewletî jî heye li wir kelûper dabeşî hemû Kurdistanê dibin. Rê û awayên we çi ne gelo ji bo ku sîkê kontrol bikin ji qorixkara? Belê zor spas. Dubare kake kar ev demê te baş, demê hemê bîner û bîserên Kurdistan 24 baş. Hêvî û umêdewarin ev Remezane bibe cihê xêr û xweşiyê bo miletê me û bo taybet bajêrê Zaxo. Heqet eve mavê çend rojeke me weko lijnên qeymeqamiya qeza Zaxo Li dî firaspardên cenabê serperiştê Îdara Serbexwe Zaxo Berêz Guhdar Şêxo cenabê Qeymeqamê Qeza Zaxo ku çendîn li dî firaspardên we çendîn bizav û çalakiyêt me weko me dest pê kirîn eve mawê çend rojek e. Bi heqet çend armanceke diyarkirî me yê teng ku em daxilî nav bazarî bin. Yê ji hemiyê giringtir îhtîkara bazarî ye. Ya xala dîtir ew e girankirina bihayî ye. Weko armanca me me îşaret pê dayî ev lijnên me yên ser Qeymeqamiya Qeza Zaxo ve ku me bername xwe çend rojeke me dest pê kirî ku me em şiyayne ta radeyekî baş em kontrola babetî bikin, kontrola girankirina bihayî û îhtîkara bazarî bikin. Heqet wekî cenabê te îşaret pê dayî ku ev e ne bi tenê ev sal e, ev e salane dubare dibitin taybet babetê îhtîkarê. Me bi şêweyekî rûn û aşkera ev bazirgan, xwedanê dikandara her kesekî ku girêdayî vê çendê bitin, me yê agedar kirîn, agedar kirîn xwe ji vê diyardê, diyardeyeka wesa ku di berjewenda xelkê de nebitin xwe ji vê diyardê dîr bêxin. Her dîsa ve di berdewamiya van bizav û çalakiyên me de ku me eve mawê çend rojeke me dest pê kirî, me çend goştfiroşek sinorê qeza Zaxo me yê siza dayîn. Goşt egerê wê çendê ku Bihayekî zêde hem helkefta Newrozê hem jî helkefta meha Remezana pîroz ku bi xwe firset zaniye ku biha avêtiye ser. Ekî çilayê lijnê me ve bi tundtirîn şêweyê tatîne siza dan ku dîsa ve ji bi ron û aşkerayî eger ji her kesekî jî ku vê pêngavê bavêjitin ji wan nayê qebîlkirin dê rûbirûyî yasayê bin. Belê hikay kulatî tir ew îcraata çi ne gelo ji ber ku ew kesên niha di nava bazarê de ne bi vî awayî teamulê dikin guhdariya te bikin. Ew bizanbin gelo îcraatên we çi ne, siza çi ne ji ber ku ew hecmê van sizaya bizanbin. Kake kar me dîsa ve me yê agedar kirî ku me me komeka pêrabûna teyn ku êkem pêngav sizadan e, sizadaneka madî ye. Yanî ji birî babetê agedarkirinê heke ketit vê xeletiyê de em dê siza din. Eger cara duwê ku dubare kir dîsa ve ku guhdariya hindê nekir ku guhdariya wan biryar û rênmayên hikûmetê nekir cihê wî dê te dayê xistin û dê te rewa nekirê bo dadgehê. Yanî çendîn haleta ku ev salê diborî û mehê diborî jî ku ev li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo ku evê tatîne rîdan ku me nehêlatiye. Yanî cihê xweş xweşhaliyê ye. Yanî rastî me ev tişte me kontrolek em şin bijîne ta ta radekî zor baş. Me li ser kontrola bazarî me yê kirî. Ev e bo du tişta ziviritin ku li dîfan raspardên cenabê serperiştî cenabê qeymeqamî daye me ku ew cidiyeta me ye di karî de. Xala dîtir jî yanî rastî jî em şin bêjin ku em vê mewzûyê neveşêrin ku xelk jî halîkar in li gel me. Yanî bara pitir dergehê qeymeqamiyê vekiriye ku her kesekê pêngaveka wisa bavêjitin em bi têne agedarkirin çiku me di peyçê xwe yê fermî de me yê belavkirî jimarê telefona yê di lijnan in ku ew lijne ne evê dikûn girêdayî bi hindê ve ku her kesekê îhtîkara sîkê bikitin yan jî madêt êkispayer hebin yan jî biha giran bikin em siza didin ku ev e destpêkê jî seredanê di xwe de. Ku li ji me hemî ew bazirgan û ew dikandar marketê di mezin nevê sinorê qeza Zaxo hemî hatine agahdarkirin. Te behsê madên expire kir kewata pirsa min jî dê li ser vê be gelo yanî me behsê şêwazê qurixkariyê û îcraatan kir. Mijara qualîtî û ya û new'iyetê van kelûpelên ku rojane ji aliyê xelkê ve têne bikarînan çi kelûpelên xwarinê be, vexwarinê be, xurma be, êdî şirînî be, tu zanî meha Remezanê heta goştî jî be. Tu zanî jî bi taybetî li Zaxo nêzîkî anku hevsinûrê du welatên din e, li wê rê berdewam pas tê te înan bo vî vî alî îtir heywan têne hawirdekirin bo vî alî. Gelo li dûr vê yekê îcraatên we dî çi bin? Kaka min destpêkê îşaret bo te pê da ku me çend armancekê diyarkirî teyîn. Armanca şemê girîngtir ya ku eva em piştbestinê ser bikin ku çendek in ku meselen bo nimûne madê têkespar ku rojane li jinê me derdikevin. Yanî ez çi bime te rojê heta 50 heta 100 kîlo jî ku madê têkespar em desteser dikin. Rast e em nêzîkî xalê sinorî ne. Yanî ekîd dê çavdêriya me tundtir hebitin. Yanî xwe ji deriyê Îbrahîm Xelîl heta gehîte ew cihê meselen dikevne di nav bazarî de ku ev ê ku di mesleheta xelkê ve girê dayî bitin çavdêriyeke wisa ye ser em hîç şêweyekê ji wan nayê teqebîlkirin. Ka çawa îcraatê îhtîkara bazarî hene yan girankirina bihayê girankirina bihaya heye eyn heman dem de ser madê têkispayer jî çavdêriyeke tund heye û rojane lijnên me derdikevin Ku ev ê bi jiyara xelkê ve girêdayî dîvçorên me û çavdêriya me berdewam. Belê kak Welat helbet Zaxo bawekê new'î guhertin bi ser de hatiye her kesî seredana Zaxo bike dê bizan be bedewtir bûye berfirehtir bûye astê xizmetguzariyan xweştir bûye. Eger em vê berawird bikin li ser çawatiya bazarê jî gelo yanî bi hevberîkirinê bi salên derbasbûyî hûn dibînin ku xelk li bazarê pabendî îcraat û rêhnimayiyên we ye? Yanî li çav salên derbas bûyî nê guhertin hat bikirin? Ew xaleka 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 zor giring e bo me. Ev heke hawlatî harîkar nabitir gel me îhtîmal e prosesa şolê me dê batîtir bitin. Yanî îhtîmal e wek pêwîst bi rê veneçitin. Bes ev harîkariya xelkê ev wek te îşaret pê dayî ku cêwaziya navbeyna vê gavê navbeyna salê borî ez çim bijime te cêwaziyeke astekî zor bilind de ye. Yanî Xelkê me hind harîkar e. Min îşaret pê da, min gote te peywendiyên me yanî vekirî ne. Me yê belav kirîn ku peyçê xwe de. Heqet jî yanî gelek cara em diçin di nav bazarî de ku pêzanîna didine me. Yanî bahara pitir me du du armancê diyarkirî me yê tên êk wek em bi erkê xwe dizanin. Xala dîtir jî yanî pitir jî em li ser hindê ne xelk ku bi rêka torên komelatî Ku me agedarê dikin her kêmokasiyek li cihekê bitin, bi taybet li ser van evêt îşaret min bo te pê dayî madê têkis payer bin, girankirina biha bin yan îhtîkar bitin. Yanî evê rastî jî xelkê me ku çi projeyên xizmetgozarî di astekê bilind de sinorê îdara serbexwe ya Zaxo li dest li ser destê cenabê serperiştî îdara serbexwe wisa xelk jî bi wî çavî jî harîkariya me dikin ser van evêt min bo cenabê te îşaret pê dayîn. Ku berdewam dîvçonê tête kirin, berdewam li ser hindê ne. Em nehêlin ku ev tiştê bi jiyara xelkê ve girêdayî ku kartêkirinê jiyara xelkê bitin. Em pîşê wekî ne qebîlê dikin û çavdêriyeka tundê ser heyî xelk jî zor hevkar e digel me. Ev e jî encamê wê çendê ne ku şolê me pitir bi rêkûpêktir û baştir rêve biçitin. Li birêz Welat Hacer berpirsê Lîjna Dîvçûna Sîkê li Qaymeqamiyeta Zaxo li Zaxo digel me bû. Gelê spas kak Welat.